Belê mijara Sûriye her wiha girêdayî wê mijara Rojavayê Kurdistanê jî bêguman mijarek sereke ya hevdîtina di navbeyna Serokomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û Serokê Amerîka Joe Biden bû. Li ser vê mijarê Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Dortmunda Almanya mêvanê min e. Dembaş Kekê Ebdulbasit. Kek Ebdulbasit niha krîzek derbarê rewşa Sûriye de di navbeyna Anqere û Washington de hebû. Piştî vê civînê li gora bahweriya te dikarê hevahengiyek zêdetir di navbeyna Washington û Anqere de girêdayî krîza Sûriye, mijara Sûriye hebe? Belê kar baş Kek Cemal ji bo te û temaşevanê êşa. Di pêşî de ez dixwazim bi helkeftina damezrandina Kanala Kurdistan 24 ez we pîroz dikim. Karmendê Kurdistan 24 rêveberiya wê hêvî dikin ku hûn kanala we bibe kanala herî yekemîn di seranserî Kurdistanê û cîhanê de bi taybet ji bonî aştiyê û demokratiyê. Fe ev sal sala we pîroz dikim ya ku şeş sal ser vê damezrandinê. Belê spas. Ji bonî pirsa te jî Kek Cemal bi rastî ya nakokiyê navbera Amerîka û Tirkiye de zû de ne bi taybet hûn dizanin jî piştî ew înqîlaba ku çêbûyî di navbera li siboyî Tirkiyeyê hinek nakokî baş çêbûne yanî di demeke dirêj de ye hûn dizanin jî dema ku Trump jî hinekî hebûn lê ev nakokî ez ne bahwerim ino Amerîka û Tirkiye dûrî hev bikevin gazina ji hev dikin her yekê fişara êdî dike her du jî hewcedarî hev in yanî hûn dizanin herîfê hev in hevalbendiyê hev in bi salan e di NATO de di gelek asta danûsanin in lê car cara jî ne wek hev difikirin û her da jî tekez dikirin û em îdaret xîlafat bikin bi awakî feal wek dibêjin helbet her yekê jî li ser masê Kertê xwe pêşkêşî êdî kir yanî û her yekê jî dixwaze fişara êdî kê de ku bigihina çareseriyekê. Bêguman nakokî hene lê ez ne di baweriyê de me ew nakokiyên ku karibin weke di hevalbendê hevî bi sala dûrî hev bikevin. Kekê Ebdulbasit tu bawer dikê bê bêyî erêkirinek Amerîke Tirkiye bikaribê operasyonekê hemberê Sûriye hemberê taybet Rojavayê Kurdistanê pêk bîne? Kekê Cemal ez ne bawerim dizanin jî yanî Amerîka Tirkiye bi tena xwe nikarê derbasî welatekî dî bibe yanî heger Efrîn ne bi erêbûna Rûsya û nedeykirina Amerîka ba nikarîbû derbasî Efrînê bi taybet jî dema Serêkaniyê û Girê Spî jî lê îro jî danûstandin di navbera Amerîka û Tirkiyeyê Rûsyayê de îtîfaqiyat çêbûne navbera we de nêzîkbûn bûne yanî îro Tirkiye ne razî ye ji nêzîkbûneke ku di navbera Tirkiye Amerîka û Rûsya de çêdibe ne şewqa kes ke Rûsya jêr veke û ne jî Amerîka veke lê car cara îtîfaqatê Adana hinekî Rûsya li hev dike lê Tirkiye nikare bê bi tena xwe karibe êrîşekê lê mumkin e di xalne biçûcik de di herêmine biçûcik de li ser Til Rifetê muqayadatin bibin. Li cihekî ji bo nî meselê Idlibê ewana mumkin e lê bi tevahî Belê kekê Ebdulbasit her wiha Serok Biden nameyek ji bo Kongresê hinartibû destnîşan kiribû ku kiryarên Tirkiye li Sûriyeyê li Rojavayê Kurdistanê li dijî berjewendiyên Amerîka ne. Di vê sekna Amerîka de li gora bahweriya te dikarê guhertinek çêbibe girêdayî sekna Tirkiyeyê? Helbet Amerîka xwedî rol e, xwedî biryar e di çareseriya Sûrî de. Amerîka dixwaze Tirkiye li gorî hespê wê berê bê dema ku şerê sar de. Lê car cara Amerîka nema di bin kurkê Amerîkayê berê de ye. Dixwaze ser tenaqudata bilîzê rolek xwe ya salanê Osmaniya bilîzê, dixwaze di di Ukrayna de bilîzê, dixwaze Lîbya de bixwaze, di Sudanê de. Yanî dewleteke nema ku weke her tiştî Amerîka yan jî Ewropa, NATO jê re digot qebûl nake. Lê ez bawer im Ewropa jî bi hacedarî Tirkiye ye ji ber ku wek Tirkiye dewletekî cografya wê, jeopolîtîka wê bi hacetê wê ye. Ji ber ku hûn dizanin îro nakokiyê mezin di navbera Amerîka û Sînê de di Asyayê de fereh in. Ji ber vê yekê jî Amerîka dixwaze hevalbendê wê çi Ewropa be, çi Tirkiye be, çi welatê dîtir be li hemberî Rûsya û Amerî Tirkiye Sînê bisekine. Ji ber vê yekê Ez bawer nakim yanî hinekî nakuye lê. Bi taybet fişarin hene li ser Tirkiyeyê, meselê mafê mirova wek çawa John Biden ya meselê Ermeniya hate bikaranîn, Ewropa çar deh sufaraê xwe kişand. Helbet îro Tirkiye di zehmetiya re derbas be. Çi nakokiyê wê li Ewropa, çi bi Amerîka û Rûsya jî îro dema ku Ukrayna teyarê Museyyer dişiyêne Ukrayna nerazîbûna xwe Rûsya de û Rûsya jî ro bi ro Cihê xwe di hundirê Qamişlo weke matarê Qamişlo bû wek matarekî eskerî. Yekem yanî firokxane, firoka balafir û firokê eskerî ya Rûsî li ser azmanê Rojhilatî Ferat tê meşandin. Rûsya li wir û dixwaze weke Qamişlo bixe wek Himêmîn. Kekê Ebdulbasit min dixwest girêdayî wê yekê jî nuha Pêwendiyên Derve Komîteya Pêwendiyên Derve ya ENKS demekî berê Kurd li gel Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyayê hevdîtin pêk anî. Rûsya destnîşan kir, yekgirtineke Kurdî dikarê doza Kurd li Sûriyeyê ber bi pêş ve biçe, ji xwe helwesta Amerîka di vê derbarê de gelek zelal e, garantörê diyaloga ENKS û PYNK ye. Vê derbarê de ger dîtina te bigirim. Helbet yanî Rûsya ji me re giring e, bêguman welatekî herî bihêz e û di dema destpêka şora Sûrî de em wek Encûmana Kurdî me bi çavê ne li opozisyonê li Rûsya dimeyzan û Amerîka jî welatekî herî giring e. Lê bi cediyet her du welat heta niha doza Kurdî bi qurxdayî yanî nepejirandine, piştevaniya wê nekirine. Bi gotina teorî dibêjin. Lê ew yekrêziya mala Kurdî bêguman wê giring be. Heke Rûsya û Amerîka Bixwazin mala kurdî yekrêziya wê xurt bikin, bêguman wê tiştekî baş bê. Lê heta niha di axaftinê gotinê çerçewa çareseriya Sûrî de dibêjin ino em mafê kurda dixwazin di çerçewa Sûrî de di di Cinêvê de bê yan jî dema ku çareseriya giştî Sûriya tevay bê hingî kurd mafê we gerek garantor bê. Lê heta niha di warê praktîkê de kurda bi kar tênin ji bo ecendatê xwe yê şexsî ji bo berjewendiyê xwe heta niha. Belê, spasiya te dikim Kekê Evdilbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye ku ji Dortmund li gel me bû.